Mesela Rabbê Alemê di suretê Hucurat de dibêje ayeta sêzdeha de suretê Hucurat ayeta sêzdeha Bismillahirrahmanirrahim dibê ya eyyuhen nas gelî mirova ji mirova hemû re ji însana re hemû dibêje Inna xeleqnakum min zekerin we unsa. Muheqeq me we ji nêrekî û mêyekê yanî ji Adem û Hawa me we xuliqandiya. Hûn însanê ser wê erdê hûn hemû ji zilamekî û ji pîrekekê yanî ji Adem û Hawa me we xuliqandiya. We cealnakum şuuben we qebaîla me we kiriye şube şube yanî milet bi milet, qebîle bi qebîla, eşîr bi eşîr, bavik bi bavik ji bo çi? Lîtearefû ji bo ku hûn hevdû nas bikin. Ne ji ber ku hûn hevdû red bikin, înkar bikin, hevdû kêm bikin, hevdû pîs bikin, ne ji ber wilo. Ji bo naskirina hevdû û ji bo ku hûn heq û hiqûqê hevdû hûn nas bikin. Êdî di nav we însana de, di nav we şuba de, di nav van qebîla de, qebîle bi qebîla, şube bi şuba, bavik bi bavik, gelo ya qenc, qencê we li ba Xwedê kî ya? Ez kurmanc im. Ez karim bê wela miletê kurmanc ji ê ereb çêtir a. Yekî ereb kare bêje wela ez ereb im miletê ereb ji tirka çêtir a. Yekî tirk gelo kare bêje wela ez tirk im tirk ji îngilîza çêtir in. Yekî îngilîz bê ez ji alman çêtir im. Filan qebîle bê ez ji vê qebîlê çêtir im. Filan eşîr bê ez ji eşîra dî çêtir im. Gelo di nava vaqa milet û şube û qebîle de yê herî qenc kî ya li ba Xwedê? Îdî Xwedê Teala wê ji me re dide. Hineke qenc hene li ba Xwedê. Ew kî nin? Li ba Xwedê. Dibê inne ekremakum indallahi etqakum. Qenctirê we, baştirê we li cem Xuda ê teqwatarê we bê. Kî bêhtir ji we teqwayiyê bike, Ew e ê qenc li ba Xwedê. Bila kes xwe ji kesî qenctir neke, kes xwe ji kesî çêtir nebîne. Li ba Xwedê kî qenc e kî ne qenc e bi çi tê nîşankirin kî bêhtir teqwayiyê bike. Teqwayî çi ye? Ku ji emr û fermana Xwedê re teslîm bin, ji qanûn û nîzama Xwedê re a teslîm û berdest bin. Kî bêhtir di riya Xwedê de bê, kî bêhtir teqwayiyê bike, kî bêhtir emr û fermanê Xwedê bênê cih, kî bêhtir xwe ji heramiya, xwe ji tiştê heram vedê, ê qenc li ba Xwedê ew a. Naxwe ne Tirk bila bê ez ji kurmanca çêtir im, ne kurmanc bila bê ji ereba çêtir im, ne ereb bê ez ji kurmanca çêtir im, ne filan îngilîz bê ji alman e, ne alman bê ez ji bulgar a. Yek ji yekî çêtir nîna. Kî bêtir di riya Xwedê de bê, kî bêtir xwe bi dînê Xwedê, xwe bi îslama Xwedê, xwe bi pêxemberê Xweda, xwe bi şerîet û qanûna Xwedê bigirê, qanûn û nîzama wî bênê cih, ê qenc li ba Xwedê Teala ew e, ne ti kesî dî ye.